Temaşevanê ja komeke konferansên nêvdewletiyane bandoriya xwe heye van konferansan li ser dirûstkirina raya giştî û li ser komeke babatan bo nimûne ewa li Swîsra li ser aborî cîhanê Davosê te encam dan ev e ya Miyunchen e heta ya Mename jî te dît ya Mename jî ser aştî pêşxistina deverê Serokwezîrên Kurdistanê li wê rê jî beşdarî kir ewa Behreynê ev e ya Miyunchen ev e cara çendê ye Serokwezîrên Kurdistanê û berpirsên bilindên Herêma Kurdistanê beşdarî civînan dikin, di van civînan de derfet heye ji ber ku zortirîn berpirsên cîhanê, taybetî welatên xwedî bandor li wir kom dibin, ewan dibînin hevdîtinan dikin. Giringiya beşdariya berpirsên bilindên Herêma Kurdistanê di van konferansên cîhanî de gelo bandoriya wan wê çi be? Zêrevan Berwarî mamostayê zanîngehê li London mêvanê min e li ser astê nêvdewletî ew pirsan dişopîne. Belê kay Zêrevan. Serokwezîrên Kurdistanê seredanê bo welatên Kendavî encam dabû. Beşdarî konferansê me name kiribû li Behreyn. Di heman dem de çûbû Abu Dabî, çûbû Qatar, bi astekî gupîtkî hatibû pêşwazîkirin. Niha jî bi konferansê Miyunchen. Eger em behs bikin wekû Serokwezîrên Kurdistanê, wekû pêgehê Herêma Kurdistanê, yanî pêşxistina peywendiyan û girîngîpêdana bi taybetî welatên kendaviyên xwedî bandorên aborî, Tu dizanî ev welate gelek bi bandor in li ser astê aborî. Pirsên aborî jî binemayê dirûstkirina bab peywendiyên stratejîkên din e. Tu çawa dibînî gelo van gavan? Belê Kake Kar pêşekê spas bo vê derfetê. Bêguman beşdarîkirina Herêma Kurdistanê wekî em şên bêjîn sîmî non actor state yanî dewleteke ku zêdetir em em pêgehekê siyasî ye di çarçoveyê Iraqa Federal de heta berî 2005 ê rolê xwe hebûye wekî non state actor piştî 2005 ê arastekirina sîstemê federalî de New em şêwazekê diyê siyasî bo tête danan bo Herêma Kurdistanê dibêjinê semi non state actor yanî ew de ewa şibih dewlet ev fakterê de factoyê şibih dewlet. Teb'en girîngiya beşdarîkirina Herêma Kurdistanê di van pirsên te amaje pê dayî tundî de di hevkêşeyên siyasî dahatî de bo nimûne wekî te behs kirî qonaxa dahatî çêbî gelek hevkêşeyên siyasî rojhilata naverast bêne guherîn taybetî tir ji yekem behs keyn Pirsên aborî û pirsên bikarînana Rûsya bo bo badeka gazê dijî Yekîtiya Ewropa. Ev ev pirsê tenê pirsên gelekê girîng in. Herêma Kurdistanê du du fakter hene ku em şên bi em şên bijîn heger hat û siyaseteka hekîmane Herêma Kurdistanê peyrew kin siyaseteka waqi'î du fakterên gelekê girîng hene Herêma Kurdistanê şêtin bi xwe bikar bînîtin wekî pêgehekê siyasiyê pêst Rojhilata Naverast da fakterê yekê girêdaye bu'dê ciyosiyasî Herêma Kurdistanê Coğrafya siyasî Herêma Kurdistanê dikevîte devereka gelek geleka giring ku dilê alemê ye bi warê ciyosiyasî de. Fakterê duyê fakterê gazê û û xazê yanî gaza siruştî û mesela naftê eve jî yek ji fakterên gelekê giring e bi qonaxa dahatî dê şerê aborî piştî em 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 dibin ket alemekî de dijîn bijîn dê bike post pandemic era yanî piştî halet belavbûna koronayê. Haletekê nî peyda bît nev haletê henî geşesendina aborî zêdetir dê bi xwe vebînîtin û dewletên Yê pêşesazî pêwîstiya bi jêderê yê yê wizê heye, taybet eger behsê xaza siruştî bikeyin. Ji ber Belê, hindê ev mesela faktorê dî jê ku guherdên Herêma Kurdistanê cîoekonomîk jî di destê rojevê de parêza me ne. Kak Zêrevan, ji bilî guherdên cîopolotîk me behs kirî. Cîoekonomîk û cîopolotîk pêk ve girêdayî ne, du babetên hestiyar in. Heta rêya awrîşm jî derbazî tête welatê me, girîngiya wê heye. Bo nimûne mijara xaza siruştî û Herêma Kurdistanê jî her çend astengî jî bo têne çêkirin, bo nimûne dadgeha fîdral bes Serkirdatiya Siyasî Herêma Kurdistanê bi îrade ye ku ev ê pirsê pêş bêxe ji ber ku li Iraqê heta vê gavê hîç yasayek taybet gaz û naftê nehatiye derkirin ku mafê hemû pêkhatan tê de diyarkirî be. Kewata tu hewldanên Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo vê yekê çawa dibînî gelo ku di çarçovê guhartinên cîoekonomîk xwedî bandor be, bibe beşeke girîng e dabînkirina wizê bo cîhanê bi taybetî xaza serûştî, mijara Ewropa digel Rûsyê digel Ewropa û vêrê derbaskirin bo Ewropa. Teb'an ev ev badeka henê girîngiya xwe heye. Bes eger em şêwazekê babetî sehkêne vê pirsa henê. Teb'an di Herêma Kurdistanê bişêtin bibîte wekî em behs kirî fakterekê pês hevkêşeyên aborî û cîosiyasî de li Rojhilata Naverast de Herêma Kurdistanê pêwîst pêdivî bi guherîna siyaseta derxistina gazê û berhemînana gazê û derbaskirina gazê heye. Bi rastî qonaxa çûyî me hindek şaşî hebûn siyaseta gazê de. Ji ber hindê bi qonaxa de hatiye ez vê bawerê de me ke Herêma Kurdistanê ser vê siyasetê henê kar bike. Bi taybetî te behs kir ev rûke me vêt me nevêt heke tu behsê dadgeha federalî bikey dadgeha federalî heker bu'dekê nedestûrî jî bide te siyaseta gazê û li Herêma Kurdistanê di çarçovekê dî de em sehkê dadgeha federalî ya girêdaye Hêza Bexda ve bo nimûne ev dadgehane zêdetir dê piştevaniya hikûmeta merkezî ket. Bêguman çunke. Pitir hêz bo hikûmeta merkezî ji ber hindê bi qonaxa dahatî ez pê barê de me kira to Herêma Kurdistanê siyasetmedar Herêma Kurdistanê peyrewekê dî siyasetekanî araste kin teb'an virê pêwîstî me pêwîstî bi du cûrê du fakter berçav bêne wergirin. Fakterekê navxweyî xwe nêzîkirin ji layanê Iraqî ku bişên balansa siyasî, balansa ya aborî li gel Bexda bihête bikarînan, ev balansa bihête parastin. Badekê duwê ku badekê dewletî ye û herêmî ye, Herêma Kurdistanê bi qonaxa dahatî wekî te behs kir çêdibît, me pêtivî pindey dewletê yê di kendavê bît, me pêwîstî pindey dewletê di herêmî bît wekî em bêjin regional protector yanî dewletê di herêmî ku bişên parastina berjewendî di Herêma Kurdistanê bihêne parastin. Ji ber hindê de tu bişêy bi qonaxa dahatî bibiye jimareka giring a aborî û siyasî di bu'dê ciyosiyasî de tu te pêwîstî bi siyaseteka baştir heye te her wesa te pêwîstî bi hindê ku tu balansa Ya navxweyî ya siyasî her wesa balansa herêmî dewletî jî Belê belê kak Zêrevan tu bêguman li ser astê nêvdewletî dizanî peywendiyên nêvdewletî ser çi binema têne dirûstkirin. Ta çend em şên bêjin gel û serkirdayetiya siyasiya Kurdistanê xwedî siyaseteke pragmatîst e. Kesayetiyên diyarên Kurdistanê kesên pragmatîst in. Fiilen karîne di çarçovê parastina berjewendiyên xelkê Kurdistanê û hevsengiyê û li gor pêverên serdem îlaqat û peywendiyên dîplomasî pêş ve bibin. Heta berê xwe bike cedwel heye yê dîdarên Serokwezîrên Kurdistanê li Miyunşin di gel berpirsên bilindên welatên deverî û cîhanê ye. Kewata tu vê çawa dibînî gel û hewaldanên tu çawa dibînî? Fiilen cihê umêdê ne? Belê teb'an bêguman yanî her beşdarîkirina Herêma Kurdistanê di van pêgehên dewletî de bi xwe cihê amajekê yê erênî ye yanî geleka erênî ye. Bes de em babetî pitir biçin re vê arastekirina henê bo qonaxa dihatî te pêwîstî pindê ye ku me siyaseteka baştir hebît yanî me stratîciyetek hebît ev stratîciye stratîciyeta Herêma Kurdistanê qonaxa 10 salên dihatî bo me diyar ketin. Teb'an Ezmûna çû 10 salên çûn gel hindek bu'dê yê erênî hebûn tu neşê meselen siyaseta gazê li Herêma Kurdistanê fî sifrikê bêjî hemî xelet e. Gel ku bu'dekê yê erênî pê ve hebû gelek bu'dê negetîv jî yê nerênî jî tê ve hebû. Ji ber hindê bi qonaxa dahatî ne pragmatîkkirina siyaseteka pragmatîkî, siyasetmedarê pragmatîkî te unsurê siyasî yê başê tên Herêma Kurdistanê bes aya ev unsurê tenê Diristkirina siyasî ser çi araste dirist dikin? Siyaset li Herêma Kurdistanê çawa tête diristkirin? Ev e bo qonaxa dihatî bo çilam gelek gelek a giring e. Divêtin bo qonaxa dihatî hindek şengistên nî di siyasetê de bihêne bikarînan û em ji îtarê yê partiatî ji hizbatî derkevin. Yanî bo nimûne Herêma Kurdistanê ev kesên ku siyasetê dirist dikin heger pêtî viyana hindek şîretkarê di xeyrî partî di wan a bît ya giring e bihêne bikarînan bo qonaxa dihatî. Çunke em e pêwîstî Siyaseteka naftê di bu'dê neteweyî de heye. Çû ev naft bihête bikarînan çû çawa bo nimûneke tu behs keyî dewletê diken davî çi dewletê di çarçovê siyasa dewletî de tu sehkê dewletê pês nebûyne yanî heta bu'dê ciyosiyasî jî pês nebûyne. Bes hebûna arastekirina siyaseteka petrolê ya giring ya welê kirî ku ev dewletê tenê dewleteka wekî Qetar bo nimûne bibîte dewleteka bihêz xudan hêza nerm di çarçovê alemê de. Ji ber hindê Herêma Kurdistanê jî şêt eva henê peyrew ket eger hat û Em ji îtarê hizbiyê berteng derkevîn beref îtarekê netewayetî ve biçîn û gaz bihête bikarînan bo xizmeta navxweyê Herêma Kurdistanê û herwesa bo xizmeta berjewendiyê bilind di stratejiyê Herêma Kurdistanê di qonaxa dahatî de. Bi rastî ev hanê vê bihête kirin çunke heta ev rûke jî ev kongirê te amaje pê dayî heta ev rûke dewletê Ewropî bi taybetî di bu'dê alemî de Herêma Kurdistanê bi giring bînin, bi taybetî şerê dijî terorê de, bi taybetî di parastina balans û seqamgîriya siyasî ya Iraqê de. Ev hene heta nûke em fakterekê giring în çarçovê dewletî de. De berdewamî Belê belê kata gazê re ve babetekî giring e. Mijara welatên Ewropa, welatên Ewropa welatên xwedî bandor in tu dizanî. Bi dehan konsolxaneyên welatên Yeketiya Ewropa li Herêma Kurdistanê li Hewlêrê ne aha li vêrê ew bajarê niha ez lêr gel te tavim. Di heman dem de welatên endamên hertemên Civata Ewlekariyê Nêvdewletî her hemûyan konsolxane li vir hene. Peywendiyên dîplomasî yên baş hene, yên bazirganî yên baş hene. Gelek cara berpirsên bilind heta li ser astê yekem seredana Herêma Kurdistanê dikin. Ezmûnê vêrê bi serkeftî li çav deverên din yên Iraqê dizanin. Kewata gel û ta çend giring e heta yek ji xalên serekî Yên barizkirina ezmûna Herêma Kurdistanê ew pêkvejiyana geleka pêz e ku di navbera hemû pêkhatinan de heye û hemû hatine hewandin û hatine parastin. Kewata di niha şûn de gel û hikûmeta herêmê çi bike? Yanî heta aliyên siyasî jî çawa hest bi berpirsyariyetî bikin wekû te gotî. Muesesatên fermî li Herêma Kurdistanê heye. Aliyên siyasî her tiştekî bi wan muesesata pêlin. Ne bi serê xwe biçin jê jê teamulê bikin. Yanî çi bête kirin? Belê giring e teb'an bi rastî ev xaleka geleka giring e te amaje pê dayî. Li Herêma Kurdistanê wekî te behs kirî virke me hindek dewletê di Ewropiyê di xudan hêz heye virke li Hewlêrê tewacuda xwe ya siyasî û aborî li Hewlêrê heye. Eva henê bê da bihête bikarînan wekî min behs kirî te pêwîstî bi bo nimûne me fermangeha peywendiyê dewletî ji derveyê te heye. Ev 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 fermanda henê divêtin zêdetir kar ser vê fermangeha henê bihête kirin pitir bi destgatî bihête kirin. Ti pitir unsurê yê profeşnal biçine vê dezgehinê bişên ev dezgehinê bête bikar înan dirustkirina teb'en da tu bişê reya giştiya ya cîhanî di xizmeta xwe de bikar bînî tu li Hewlêrê tu dişê dest pê bikê bo nimûne dirustkirina hindek peywendiya li gel van konsulxanê tenê ser esasekê yê netewayî ser esasekê stratîcî ne ser esasekê takekesî û ser esasê hindek berjewendiyê Yên berteng de em bişên bibîne xwedan pêgehekê siyasî bi rastî divêt em çarçovê çarçovê berjewendiyê di kesî û çarçovê berjewendiyê di hizbî bi derkevîn. Ji ber hindê bi qonaxa dahatî giring e Herêma Kurdistanê ser vê dezgehê kar biket û peywendiyê di xwe ser şêwazekê dezgatî muessesatî rêk bixîtin. Bo nimûne ev rûke Elîf ser hikûmraniyê betin sobehî heke ba bihête hikûmraniyê bi rêve bet guherîn çarçovê berjewendiya Herêma Kurdistanê de nehêne guherîn. Hînden Te bu'dekî dezgatî hebîtin, muessesatî hebîtin, berjewendiyê bilindê Herêma Kurdistanê pê bêne parastin. Teb'en me heta ev rûke jî li gel ev kêmasiyê me behs kîn ku çarçovê Herêma Kurdistanê de heye bu'dê nav xwe û ji derve jî, bes heta ev rûke jî me hindek fakterên hêzê yê tên ku em şêne fakterê tenê bi kar bînin, eger hat û bi şêwazekê jîrî, bi şêwazekê eqlanî serederî li gel van pirsên me behs kirî bête kirin. Belê Zêrevan Berwarî, mamosteyê zanîngehê û çavdêrê siyasî li London. Spas kak Zêrevan. Zor spas kak.